Artêşa Azad xalên stratejî li devera Dêrselman ya gundawarê Şamê kontrol kirin. Piştî şer û pevçûnên dijwar bihêzên rejîmê re û di encamê de bêtirî 20 leşgerên rejîmê hatin kuştin û jumarek jî birîndar ketin. Ji hêla xwe ve û li gorî ajansa qasiyûn ya nûçeyan, Artêşa El-Islam bi topên hawnan cihên rejîmê li bajarê Heresta topbaran kirin. Li hêleke din şer û pevçûnên di navbera hêzên rejîmê û Artêşa Azad de li devera Mercê li rojhilatî gundewarê Şamê dijwartir bûn. Li gundewarê Lazikiyê li navçeya El Cubbel Ahmer pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û milîşeyên rejîmê qewûmîn û di encamê de 15 leşgerên rejîmê hatin kuştin û hin jî birîndar ketin. Ji bilî gojumarek erebe jî hatin rixandin. Ji aliyê xwe de Artêşa El-Islam bi mûşekên giran bargehên rejîmê li derdora Nebî Yûnûs topbaran kirin. Lewma firokeyên Rûsî û yên rejîmê navçeyên Cebel el-Ekrad û Cebel el-Turkman yên di bin kontrola Artêşa Azad de bi tundî topbaran kirin. Li Dera serbazekî Artêşa Azad yê bi navê Zuhêr el-Zuhbî de encama teqîna tirimbêla wî de hate kuştin. Efteqîn li bajarokê Cîzê yê rojhilatî gundewarê Dera rûda. Li hêleke din şer û pevçûn di navbera çeteyên Daişê û hêzên Artêşa Azad de li devera Elalî yê gundewarê Dera dijwartir dibin û di encamê de Artêşa Azad gundê Midewera ji heman rêxistinê paqij kirin. Heruha hêzên rejîmê bi alîkariya milîşeyên Şîî bi topên giran taxên bajarokên Meskiya, Semlîn û Zemrîn topbaran kirin û di encamê de malên sivîlan û avahiyên wan wêran bûn. Bêyî ku agahî derbarî ziyanên canî jî bêne ragihandin. Li bajarê Helebê balafirên Rûsî bi tundî êrişî deverên jêr kontrola Artêşa Azad kirin û di encamê de 22 sivîl jiyana xwecdest dan û bi dehan jî birîndar ketin. Utaqên gorasî topbarana firokeyên Rûsî hatin ewin Bustan el-Qasr, El-Meşhed, El-Mercê, Şêx Seîd, Salahuddîn û Seyfeddewlê.